Roja bi xêr temaşevan hêja em îro li paytexta Komara Ermenistanê bajarê Rewanê û rastî çalakvanekî Êzidî hatine, aktîvîstekî Êzidî, xortekî cihal, xandivan, wisa jî kê hatiye naskirinê aliyê Yekîtiya Netewa de wek kesek kê diparêze heqê miletê kêmjimar, taybet heqê miletê Êzidî li Komara Ermenistanê de Saşik Sultanyan. Saşik roj xêr te. Xêr ser te. Saşik çawa em zanin aga tu bûyî parêzvanê heqê meriva kêm miletê çûk kêmjimara dewleta Ermenistanê ji aliyê Yekîtiya Netewe yanê UNê. Lê berî wê yekê em dixwazin wekî pêşê te pîroz kin çimku ez bawer im ser sînorê Sowêta berê Tu merivê pêşê kê bi heq, bi qanûnî ew qulxa te standiye û derbazê qulxê bûy û ya pêşê em dixwazin pirseke wisa bidin berê derbazbûna UNê tu aktîvîstekî Êzdiya bûy. Tu hem xwendevan bûy, aktîvîst bûy, çeleng bûy te ema nav pirsê Êzdiya de tu hemû timê hazir bûy. Dixwazim pirseke wisa bime te naga tu ça divînî halê Êzdiya Halê aktîvîstê Êzdiya yanê pêşengiya Êzdiya çi halî de ye? Rustem can hûn serçava hatine Ermenistanê. Zanî pirsa parastina mafê mirov cem Êzdiya tiştekî yanî Êzdî behsa wî ya kêm tişt zanin. Gelek çelekvanê Êzdiya hene çawa te got. Ez jî berê çelekvan bûme û me pirs dîtiye, me ew pirs bilind kiriye, me bilind kiriye me çi karibiye. Lê zanî gere ew pirsê miletê Êzdî hingê em pêş de tînin, gere em nefikirin em ça nîşan kin wê pirsê. Gere bifikirin hekî em ha nîşan kin xilaziyê em ê bigihîjine çi. Û niha gelek çelekvan, gelek sazî çêbûne, gelek grûp çêbûne. Lê ez zanî difikirim heke ew grûpana rast naçin. Çimkî Fikirbûna miletî pê giliya nîne, pê statusa nîne, pê lêkirina nîne, pê gotinê nîne, pê tovbûnê, pê qareqarê nîne. Hekî em dixwazin bigihîşne derecekî, lazim e em hekî dişmîş bin, seva planê wisa çêbikin û stratejiyekî wisa çêbikin, hekî axirî bigihîşne derecê. Ez qayl nînim tev wan fikra hekî divêjin pirsa me ya lape ferz ew e hekî Yevroparlament yan UN qebûl ke êzdî ça milet wira bê nivîsarê milet lê hekî em ê wira wê qebûl kirî bin ça milet lê em bîneyî do em ê dişmîş bin hekî em em ê dînê xwe qirarê xwe kultura xwe zimanê xwe xay nekin. Qe yekê re ne lazim e ew qebûlkirina Yevroparlamentê, qebûlkirina UNê. Ez difikirim ekî pirsê daha ferz hene û gere Êzdî bixebitin ser wan pirsa. Soz mesele gelek programê kêm têne derbaskirinê seva xaykirina zimanê Êzdîkî. Gelek programê kêm têne çêkirinê hekî nav Êzdiya de networka çêkin yanî Êzdiya hev girêdin. Ewna gelek kêm in. Gelek kêm in bûyerê issa hekî kultura êzdiya pêş da bibin. Niha em bela bûne ser dinyayê û tine cîk, tine programek, tine yanî merkezek hekî em dikarin Bizanbin eva merkeza me ye, em zanin em salê sê cara gere tov bin, seva kulturê xever din, festîvala bine derbaskirinê ew tune. Êzdiyê me xandinê distînin, hekî distînin xandinê Ermenistanê de haqa jî zehf nastînin, lê devra Ewropayê, Rûsyayê hekî distînin. Xeta wana tev miletê wana, tev civaka wana inda dibe. Û ewna ça dimînin çawa bajarvanê wê dewletê nabînin ewna yanî piraniya îdentîtiya wan bajarvanî ye miletî nîne. Yanî etnîka wan kêm dibe çimkî ewna xwendinê distînin derbazî xebatê dibin ewna difikirin hekî êzdiyê êzdiyê dinê kê xwendin nestandine Ewna paşda mayne, ewna pêşda çûyîne. Yanî kar nayê kirinê bi wê alî ve hekî Êzdiya nîşan kin çawa yanî Êzdiya çawa civak pêşda bibin. Herekî xaxa ça şexsî pêşda diçe lê milet pêşda naçe. Em gere bifikirin em ça dikarin milet pêşda bibin. Çimkî ez zanim gelek Êzdî hene hekî gihîştine derecê baş em wan re firnax dibin lê. Gelek xerab e heke em em şexsî pêş de diçin lê milet pêş de nabin. Em hindik xeber didin tev cemeta xwe. Em komûnîkasya me gelekî hindik e. Halê miletê xwe yanê nizanin. Em nizanin û em carina zanin jî lê em ditirsin xeber din tev wan. Soz mesela navê zêde de qerar hene. Ez behsa qerarê dînî nînim. Yanî qerar hene hekî demekî de çêbûne qerarê ne baş in. Em ditirsin tev cemata xwe xeber din seva wan pirsa. Em ditirsin bêjin cemat zanin em îda qurna bîstyekê danin. Ger em pêş de herin. Ew pirsa ez difikirim daha ferz e çim status lêkirin, çim çim qebûlkirina UN'ê yan Yevrakomîsya yan organîzasyayê başqe yanê ew jî ferz e. Lê hekî em hema dişine ber wê derecê em nagihîjine cîkî. Lê hekî em herine bi derece wisa hekî xebat bê kirinê, program bêne derbaskirinê wê me qebûl kin. Ez we re bêjim soz meseleyekî tu tiştekî program hene soz mesele tu diçî Ewroparlamentê Brûselê seba êzdiya programekî çêdikî kaxeza de tê nivîsar êzdî de. Yanî em wê rêyê ve naçin hekî programekî bikin hekî wira bê qebûlkirin çimkî eva hatiye ew dewre hekî Miletiya meriv girêdayê ne ku tarîxê ve lê wê ve girêdayê merî ça difikire. Hekî tu wira dinivîsî êzdî xilas îda diçe arxîva tu êzdî em gere wê pirsê dane ne bin şikê de. Belê. Birayê Saşê pirseke wisa te got hinek qirar hene ku naga çalengvanê me yanê kê pirsê miletiyê ve mijûl dibe te miletê xwe xeber nade. Helbet ew çi pirsin mesela çi qirar in kî te got derheqê kişan qirara de mesela te got wextê gerê naga hevekî dîtina xwe biguhêzin. Ez difikirim ez dikarim ser Ermenistanê bêjim helbet ew problemana hingê hene seba timan êzdiya jî yek in. Hekî ez xeber didim behsa wan pirsa hekî bêne guhastinê nav êzdiya de ew probleme Ji dîn derketin. Em ditirsin cemata xwe re bêjin hekî zanî çawa hûn tu gere şêxê xwe pîrê xwe bibêyî û tu ditirsî pîrê xwe şêxê xwe re bêje hekî şêx can pîr can bibexşîne tu mala odiyeyî lê tu ne rastî vê pirsê de. Em ditirsin behsa wê xeber din. Em ditirsin bêjin hekî cemat zanî çi heye me re xwendin lazim e. Dibe ku em herin ser textê şaya rûnin bêjin lê em ditirsin malbatê xwe re yanî cemaeta xwe re behsa wê xeber din. Em zarê êzdiya 13 14 salî de dizewicin didine mêr em ditirsin bêjin zanî çi heye. Ew ne qebûl e, zû ye û lazim e û em wê pirsê dikin yek ça şexsî seba wan ne baş e ya dida pey wê re tu nahêlî hekî xwendinê bistîne merî ça merî pêş de here û ça profesyonel çêbe. Em ditirsin behsa wan pirsa xeber din. Em ditirsin xeber din seva Wê kêmasiya kîngê kîjan nav miletê me de hene. Em ditirsin tov bin cîkî û soz meseleyekî tev yekê pirsek heye em ditirsin rûnênekî pê konsêsusê wê pirsê safî kin. Çimkî seva me seva her yekê ew rast e û ew konsêsusa tune û êzdî hê em negihîştine wê derecê hekî bizanibin hekî Pêşdaçûyîn vê derecê de tenê dikare bibe hekî nav konsesus heye û hekî konsesus heye temam pêş de diçin û hekî temam pêş de diçin her yek pêş de diçe. Lê hekî konsesus tune ye her yekê aliyê xwe de dikişîne qe yek jî pêş de naçe. Em dimînin heman derece em dîsa dinivîsin wan statusa em dîsa Se texta divêjin wan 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 gilê kasa. Erê birayê Saşî pirseke se çiqas em zanin Ermenistan komareke çûk e dewleteke çûk e lê Êzdiya jî lê mesle hindavê dewletê din ê zêde ne mesele nêzîka 6000 jimara Êzdiya çiqas zanim kêm jimara la bi pêşiye pê Ermeniya re vira Êzdiya ne û hene çelengê Êzdiya kê mesele her kes dibêje em pirsa milet ve mejûd hat kin hat kin lê ev ciha li Êzdiya çira mesele Helbet tê bikarî cewabê pirsa min bidî. Çira mesele nayên ser fiqrekê nasekinin. Wextê dibêjin, giş qirar gişa yek in. Divên em êzdî ne, dînê me şerfedîn e. Em dikin seva zimanê xwe, seva dînê xwe, seva yê xwe. Lê wextê esa ye, çira nayên ser kokekî, ser hîmekî nasekinin, wextê bi wê tifaqê diha karekî mezin bikin. Lê her kes mesele çawa te got, bi saziyê xwe ve, bi rêxistinê xwe ve diçe û difikire ew e rast. Wextê binge ya me yek e, em êzdî ne, wextê qirarê me hene, qirarê miletê me hene, helbet hemû qirar, hemû saziyê me gerî ser wan qirara bêne çêkirinê, yanî rabûn rûniştina êzdiyatiyê û pê wê qirarê re herin. Lê çir Nagasakî bê wextê cuda cuda. Yanî ev pirsê berjewendiyê ne, yanî şexsî ne, her kes dixwaze pê pirsa milet bigihîje wan tişta, wan armanca kîjan xwe seba xwe dixwaze, nek seba milet. Ew pirsa pirseke gelekî ferz e. Ez bêjim ew nav miletê kêmjimar de ne ku tenê Ermenistanê ne ku tenê navê ziyad ew pirsa heye. Ce timana cem miletê kêmjimar û bi taybetî cem wan mileta dewleta kîjanê tune ye. Soz mesele vira Ermenistanê 11 miletê kêmjimar hene û hene civaka dikarim bêjim ya Ukrayna ya miletê din pasolstva wan vira heye. Pasolstva wana tov dike dibêje zanî çi heye lazim e em ha bixebtin. Hekî hûn ha naxebtin em tave tevwe karê me tune. Lê cem êzdiya, cem aşûriya soz mesele ewa tune. Ew ez difikirim hekî problema wî ya pêşê ew e hekî xaxa em nizanin seva çi dikin, çi dikin û dixwazin bigihîjine. Em dikin seva kirinê. Belê. Em dikin yanî em divînin em zaf dûr navînin. Em rezultatekê biçûk datine pêşa xwe û hekî rezultata biçûk e tu pêşa xwe navînî. Tu nizanî hekî zanî çi heye hekî de hekî rêya te daha dirêj be û bigihîjî derecê daha baş lazim e hekî tevev bixebitin. Lê zanî wira wira du aspektê wê pirsê hene. Ya pêşê hekî Ez xwe xwe qaylim wê pirsê ve hekî organîzasyê êzdiya ne lazim e kêm hebin. Ewa pirsa demokrasiyayê bira hebin herek fikra wan hebe. Lê lazim e hekî seva pirsê miletî soz mesele salê carekî tov bin bêjin zanim çi ez van programa dikim, van dereca dikim, tu jî vêya dikî. Baş em ziyanê nadine hev, em dixebitin, seba fikrekî dixebitin. Ewa jî ye versiya. Û ez difikirim hekî ew nav organîzasyayê de yê Ermenistanê Êzdiya hingî hene, lazim e hekî xebat û organîzasya bên zû yan dereng kîjan organîzasya dixebite ew tê xane. Pê karê xwe, pê xebatê xwe tê xanê. Belê. Û ez difikirim hekî ew xebat bê kirinê û wê bê xanê zûtir hekî kîjan dixebite, kîjan naxebite û hekî organîzasyayê hekî dixebitin siviyasî devra zaf in organîzasya kîjan xebatê programa daha zaf dikin, daha baş dikin ewna dikarin bibin ew merkez. Kîjan kêleka xwe wê tof kinî din. Erê. Birayê Saşik û hatin em bigihîjin paş pirs pirsê te yê yonê ve girêdayî. Li vir hene gelek cihal mesela kê teze mesel mektebê xilas dikin, kê teze derbazê xwendina bilind dibin û helbet rihayê êzdiyatî barkê cawan heye lê yek tine kê bikare mesela hilde teglîfke gazî cem xwe ke bêje ev rê çi haye werin em ê ha bikin yanê ça bê xweyîtiyê wan wan kesa re bike, wan cihala re bike, wextê ewana neşatin ji riya xwe. Çimkî de wextê çar çiqas di çawa te got ne wextê xwendinê distînin hevdûn de ewna her kes seva şexsiyetiya xwe dişmiştin nek seva pirsa miletiya xwe dişmiştin. Û daha baş nîne mesele wextê ew yeka na hema pey mektebê re yan wextê mektebê cihala hînê xwe kin, hînê şexsiyetiya xwe kin, hînê organîzasyonê organîzasyon saziyê xwe bikin, wextê pişt re kengî ewna xwendina xwe bilind bistînin, bikaribin têkevine organîzasyonê êzdiya û bikaribin kar bikin nek tenê ji bo xwe, ji bo neferê xwe yanî ji bo navê xwe, lê wisa jî kêrhatî miletê xwe bin û pê re ji profesyonalê mezin bin. Zanî çi proses dinê de diqewimin, binê wan de maniyê ekonomîk û sosyal hene. Ez difikirim hekî dinê de îda mexanîzmê wisa hatine çêkirinê kîjanê ve em dikarin wan pirsa pêş de bibin. Ne lazim e em tiştekî teze dişmîş bin. Çawa min pêş de gote te, ez difikirim hekî lazim e hekî fondekî çêkin seva êzdiya, seva xwandevanê êzdiya, kîjan wê alîkariyê bide wan êzdiya. Li Ermenistanê ya temam dinyayê? Em dikarin biceribînin teze pêşê Ermenistanê çêbikin û pê wê fondê em dikarin soz mesele xercê û xwendina wan bidin û wisa jî wana teklîf ke salê çend cara tov bin xaxa jî wana re jî mecala bidin ewna jî pirsê miletiyê de be wana re mecala bidin ew jî programê xwe yê biçûk bine derbaskirin û em pê wê ya em ê çend pirsa safî kin ya pêşê em ê Wisa bikin ekî navê ziyada wê eleqe çêbin nav wan xwendevana de wê ya dida hîmê xwe ve girêdin ya sisiya jî hekî êzdiyê me bizanbin ekî mecalê wisa hene êzdiyê me çav didine hev zaf hekî pirsê başbûnê de jî û hekî êzdiyê me bizanbin ekî tiştê ha çêdibe helbet wê xwendevanê me jî zaf bin. Belê. Bira Saşik lê tu dije fond bê çêkirinê yanê te hemê fond gerî yanê bi Pere ve bê tovkirin, bi qezencê ve. Lê bi dîtina te ew gerî fond kê tov ke? Mesela merivê dewlemend êzîdiya, zengîn êzîdiya yan aliyê dewletê de pere bistînin? Ez hat difikirim her dik jî dikare bixebite. Praktîkayê Sedinê de gelek hene. Siz mesele Ermenistanê de heye fonda tê fonda çira Louis Hîmnadiram. Kîjan pere dide wan wan kesa, wan meriva. Hekî dibêjin soz mesele ez diçim dixwazim herim Oxfordê bixwînim û ez vêya dixwînim vê başê ve diçim û eva lazim e seba Ermenistanê û yanê praktîka heye. Ez difikirim miletê me bihar nake gelek wan tişta. Ew înstîtûta fîlantropyayê haqa pêşda çûyî nîne nav me de. Ez difikirim zanî niha mecal heye hekî em Yanî miletê kêmjimar mafê wan têne parastinê û gelek wan seva wan gelek resurs hene kî nayne xebitandinê. Ez difikirim heke em dikarin hem wê aliyê ve bixebitin destpêkê de helbet wê aliyê ve gere bixebitin te gere nîşan kî êzdîya re hekî fondeke wisa heye heke ewna jî de bên tevan pirsa bin. Lê axiriyê Ez difikirim hekî em gere bixebtin ser wê derecê hekî hema êzdî danin. Hekî êzdî pere dine êzdiya. Erê, borcdarî pêş de tê. Erê, borcdarî pêş de tê. Dever pirsek wisa ke ku hene gelek merivê zengîn bira ça divê mirazê wan rizqê wan bibe lê ewana naxwazin destê xwe cêvê xwe xin boy êzdiya karekî bikin. Yanê mesele hene gelek malê isa Desteng yanê bi mecbûrî desteng in. Nek mesele naxeftin yan hewasa xwe naçin naxeftin qet naxeftin mesele karê xwe bikarin xwe xwey kin. Mecbûrî sakîne yanê malxê miriye yan zar çûkin hûr in yan sêwî ne zarok çûkin bê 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 bav in û rewşan gelek xirab e lê zengîn hene dewlemend hene û Rûsya jî hene barkî Ermenistan jî barkî hene ew kesana. Lê merivê zengîn destê xwe cêba xwe naxin tiştekî hema alîkarîkî nadin hema goyê wan ser wan hebe ha. Ev yeka tune. Wekî riça tu pir ev dibînî. Ez ez hat difikirim ew jî mana wî yanî ew problem hema sa ji kesa girêdayî nînin hîmê wan problema hene ez difikirim mana wî problemê ew e hekî ew ê gere pera bide ew fehm nake çima gere bide. Em gere wan re şirove kin çima gere bide û em gere şirove kin wî kesî re çima ew gere bistîne. Yanî ew gere Ew ê dide, fehm bike seva çi dide û wê çi bistîne wê çi bistîne dewsa wê ye. Soz mesele hekî te 100% bêjî wî de zanî çi te hekî vêya bidî haqasî bidî wî wê di sal şûnda dehê xwendevanê êzdiya hebin kîjan wê beyraqa êzdiya soz mesele ser dewletî de bilind kin ew ê bawer ke. Lê wextê ew kesê tê baş e zengîn e lê dibêje mesele bi xwe dibêje ez êzdî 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 ku dewat da mesele hemû ca ça dibêjin ew ti xeber dine ew dikin pirsa ra dikin lê kengî pirs digihîje dereca xwe dine paş yan mesele dibêjin te ne wade yê yan ev filan problem e yan filan problem e merî tewan problema çake çimkî zêde ya me problemê êzdiya zêde ne ku ji bo çi em ê bistînin şikir giş ser wextin problem ew e ku hema ça pirs digihîje da çawa mesele Bê û gerî de karê xwe, gavê xwe bidî, perê xwe bidî wextê proses dest bibe. Wî moment xwe manek çêdikin, manek çêdibe ve divê nave. Ez difikirim hekî hekî ew mane çêdikin ewa Populîzm e wisa. Populîzm e û nîşan hekî em rind tevana nexeftîne hê cî heye. Çimkî zanî çi ew meriya gere bizanbe jî çi bistîne û seba wira jî mekanîzme ne soz mesele Wira ew hene dinê de. Û Ermenistanê de jî hene. Yanî scholarship a ser navê vê ye. Erê. Ew înstîtût hebe kî navê wan merivana jî helbet gere bê nedayînê û gere milet wana jî nas bike. Pê wan mekanîzma em dikarin ew bikin. Em dikarin. Yanî ça emekdar, erê ça Erê, erê, ça comerd. Erê, erê. Ew, ew eseyî gere bê gotin hekî êzdî çav bidine hev, ew înstîtûta fîlantropiya nav êzdiya de çêbe. Erê. Saşkî bira pirseke wisa gişt dixwazim bidim. Naga li temamiya dinyayê hema em hildin temamiya dinyayê ne em hildin beşa me aliyê Sovyetê êzdiyê împeratorê Rûsyê pê re dewleta Şêwrê naga cem nek tenê zara cihala cem mezina jî Kê salê nodî derketiye Rûsyayê yan jî mesela dewleta din ê Ermenistanê Gurcistanê der ew na ji miletê xwe yan ça şerm bikin yan jî ça naxwazin meriyê re şer bikin kê ne. Yanê der hene tu dizanî êzdî ye lê mesela kêlekê ve dibêjin wextê ewa dibêje ez ermenî me yan kêlekê navê miletekî din yan kurd dibêje ez kurd im yan dibêje ez ermenî me yan gurc im hemû nava tîne ser xwe çi ye navê nebêje ez êzdî me û be şirove neke wextê êzdî kê ne û Koka wan çi ye, corê wan çi ye û wisa ji zimanê xwe şerm dikin. Yanê wextê em bêjin êzdî na xwe carekê re xweş milet ve xwe vedikişin divê na ev ne na ez ne êzdî me. Yan mesela ça şermî yan ça tirs e. Ermenîstan eger protest ça diçin? Ez ha difikirim mana wî daha kûr e û ew pirsa sala ye. Ez difikirim hekî pirsê de ne yekê de û ew naxwaze cewaba pirsê bide eksene ew cewaba pirsê nizane. Yanî êzidî vedikişin hekî miletiya xwe bêjin çimkî ewna nizanin miletiya xwe, nizanin dînê xwe, nizanin kultura xwe. Ewna zanin hekî dest pê kin cewabê bidin wê bigihîje nuqtekê hekî îda nikarin xeber din û wê bigihîjine wê derecê hekî nikarin seva miletê xwe xeber din û Xwe bine naskirinê Xwe bine naskirinê. Ez difikirim hîmê wî ew e. Ya dida jî gere nav milet de yanî gelek cara min dîtiye hekî êzdî xwe xwe erê xwe naxwazin bi girê din tev miletê xwe. Çimkî êzdî asosyasya divne tev paşdamayînê hingê dibêjin êzdî. Em gere wê mîfê bişkênin. Esey. Zanî çi? Gere nîşan kin hekî zanî çi? Hingê dibêjin êzdî ye û ne êzdî ye hekî zarê xwe soz 13 saliyê de soz mesele dizewcîne dide mêre ew ne êzdî ye hekî nizanim xirabiya xelqê dixwaze ew ne êzdî ye hekî dînê xwe gastiye ew ne êzdî ye hekî zimanê xwe nizane. Îdî em gere îdîala êzdiya çêkin. Rast e. Erê. Hekî bêjin ez niha nizanim îdîala êzdiya seva êzdiya çan e. Ez difikirim wê pirsê de heke em di sê merî viran em xeber din wê dîsa ew hebe. Farqî dike. Mesela her kes e farqî dike. Erê farqî dide û zû yan dereng êzî gere manîfestekê qebûl kin. Yanê de bizanî ça helbet kal bavê me bi ser hîmekî mesela sekinîne, camêrtî, marîfetî, perda şermê, Xelkina erf edet rê ruzma. De wan zemana wexta em bildin zewac zû biyay bê hemû mileta zû zewac e. Rûsyayê jî zarê xwe qîzê xwe 13 salî 14 salî zewacandine. Dewleta Şêwrê hat, komûnîst hatin, partiya komûnîst hat. Ev yeka hilweşan nav da. Ermeniya jî berê sakî bûn. Lê dîsa naga wextê pêşdaçûnan heye ev yeka tên dişkênandinê. Ji bo yekê jî ez texmîn dikim ku ev pirsên naga em hilra dikin ew nayê wede ve wê bên derbas kirin. Naga çimkî em dibînin Ermenistanê jî prosesenek hengî hene mesela nimûneyê sa meseleyê sa wextê qîz zara zar dine mêr yan zar xorta gelek cihal dizewcînin lê hêdî hêdî sa dibe wextê serwa din wextê gerî zar hevekî bigihîje jî wextê bikaribe nav civaka dewletê de komarê de bikaribe yanê xwe bide rast naskirinê jî xwe cî xwe jî bivîne. Ewa ez texmîn dikim ewa mesele wê wede we bê ser wê yekê. Pirseka se dixwaz bipirsim birayê Saşik me pirsa milet ji pirsê ziman ew. Hevek ser pirsek bisekinim. Berî wextê ça bû wextê me digot cimata wesel ke zimanê xelqê xeber din ku bar din pê yekê. Û Na wextê procesa kin wextê nav şilatê nav der dijîn zar wextê çine mekteb baxçe zarok tev urza hem sa tev giran tev urza yan tev Ermeniya ye sewra jî hevekî ne sûcê wan e lê dîsa gerî malbetê wan xeber din bi zimanê xwe bikin xwe kin lê mezin gelek car bi xwe zimanê xelqê xeber din çimku yanê pê wî zimanî diha dikarin fiqirê xwe fire bêjin yanê bedew bêjin. Lê nezanin ku ew na diçin yanê zerê de diçin yanê rêç gelî de hol dibin. Belê Saşkî bira dixwazim pirseke wisa bime te ku hene li Komera Ermenistanê de sazî, rêxistin yan jî kes kê bi xelata êzdiya xwe kiriye dikişine ser xwe lê bin de jî kar û emek dike ji boy dewletê yan ji boy partiya yan ji miletekî başqe Kêjan ew wan kesan dine xebatê ji bo berjewendiyê xwe, ji bo gihîştina armancê xwe. Bes xeber li Rûsyê hene saziyên sa, organîzasyonên sa kêjan bi navê Êzdî kîne ser, yanê bi navê cê pîroz tînin ser, yanê bi cê taybet ji bo Êzdiya tînin ser xwe, lê bi navê milet jî dine ser, lê bi kar û emekê wan ji bo partiyan e ne ji bo miletê xwe ne. Ermenistanê jî heman core ye. Lê zanî Mileta miletê me dest pê kiriye îda qencê û xirabiyê xwe bizanbe. Hene, hene tev me jî bûye hekî me pirsek bilind kiriye miqebîlê dewlet me gotiye eva ne rast e. Dewletê bura ew mîkrafonê dewletê hene navê îstiya de. Rabûne gotine zanîn çi saçik ne rast e. Lê min seba milet gotiye. Yanî dewlet hêsa dide xebatê. Partî jî sa hêsa dine xebatê. Çimkî êzî dikevine nav partiya ve yek denga vê re tof dike, yek ha tof dike, ewa bêtifaqiyê dike. Ya sisiya ew pirsê hingê ewê de hene, Rûsyayê de hene. Ermenistan de haqa jê ewna sa ferz nîne. Soz meselehekî êzdiya bidine xebatê seba miletekî din. Haqa jê ew nînin. Helbet heye, em gerek miqebîlê wî xebatê bikin û em xebatê dikin jî. Lê haqa ew pirsa ferz nîne çi mirsê tê. Erê. Saşkî bira. Lê hene, bibexşine, lê hene merî hekî per me divêjin em êzdî ne lê diçin soz mesele tev dewletê xeber didin tev Baylozxana xeber din corekî başqe. Oranekî başqe xwe corek nexwe naskirinê. Saşkê bira nagaş em derbaz dereqa karê te xeber din çawa te armanc danî ber xwe û çawa tu derbazî UNê bûy û sê dixwazî dikarî me re wek behs kî xwendina te yanê hiqûqetiyê ve hiqûmet hiqûmet zanî ve hiqûqzaniyê ve girêdayî biye yan xwendina te çawa biye û çawa te çû xwe UNê ve girt mesela wê qurxê. Xwendina min e ya pêşê ya bakalavrê bûye rohilatnasî. Beşa erebiyê yan farizî? Beşa farsî û wira beşa farsî de çimkî pirs seva êzdiya daha zaf in çim ya erebiyê de. Û paşê wê ya ez qebûl bûme akademiya ya admînîstrasyay Ermenistanê. Kîjan dixebite? Administrasya serwerê dewletê, serokê dewletê. Erê, erê. Wira qebûl bûme wira û îsal wê xilas dikim. Paşê wira zanîn ça vê pirsê êzdiya wa hingê mijûl divît digihîjî derecekê hekî zanî hekî Temam pirs qanûn va girêdayîne. Lê heke em xeber din seba miletê kêmjimar, ew qanûn ew mafê mirov in. Çimkî her tişt tev miletê kêmjimar diqewime ew mafê mirov va girêdaye. Her tişt, her derece, her her dayîn standin. Û ew projeyê min dît, ew projeya ya UNê seba miletê kêmjimar. Min zanibû gelekî çetin e wira qebûlbûn. Etapa pênc etap bûn. Etapa yekê de telefon kirin, înterview kirin, ya dida vîdeo xwestin, ya sisiya îda pê Skypê înterview kirin, paşê îda. Bi îngilîzî hemû. Temam bi îngilîzî ya xilazî bi rûsî bû çimkî wira beşa rûsî jî hebû û ew programa ser miletê kêmjimar Rûsya daha zaf aliyê fînansî ve alîkariyê dide çimkî miletê kêmjimar ya wî ûris Ewropayê hene û Ew bû mane û paşê wê ya min nizanbû ez çûm paş de hatim paşê min zanibû hekî wana behsa min înformasya tof kiriye Ermenistanê de ew NGOyî ji yê lapê mezin ez hikûmeta Ermenistanê înformasya tof kirine û hingê î dest paş de dihatim got zanî te ji 1800 merî hatî hilbijartin. Û lê hingê min kaxez dida min nizanbû ekî konkurensî a qasî qayîm e. Ekî min bizan divek min qe neda jî. Lê zanî digihîjî wî derecê ekî zanî mafê mirov ve girêdaye û paşê wira min UNê hema. mafê mirov ya miletê kêmjimar xwend û wisa jî ser wê pirsê kar kir û hingê de Kwalîfîkasya te heye ser vê pirsê ve dikarî wê ya ve mijûl bî û hin jî UN jî alîkariyê dide te, dibêje here tu dewleta xwe wan pirsa ve mijûl be lê ser navê UNê mijûl be. Erê em alîkariyê didine te û wisa eleqetî dest pê bûn eva çend meh heye ser pêgoveka profesyonal wê wê wan pirsa ve mijûl dibim û me çend kes tof kirin. Seba me wê demê de ferz bû hekî ew kesana kesê profesyonal bin. Xwendina wan hebe û ceribandina wan hebe wê pirsê de. Çimkî berê min dîtibû ça dixebitin organîzasyê Êzdiya kê ku derê tê tov dikin qebûl dibin. Erê esa esa xebat nebe. Êzdî dikarin tev wê organîzasya bin, tev bin. Dikarin bibin yekê serkarê wê organîzasyayê. Lê heman xebatçî gere profesyonal bin. Ya ne xebata te pêş de naçe. Ez meselekî tu programekî dikî, tu dişînî tîma xwe, tîma wê kîjan xebatê bike. Hekî bibînin ceribandin yan xwendina wan tune wê bêjin Zanî çi, tu merîkî gelekî baş î, xwastinên te gelekî qenc in, lê tu nikarî vê ya bikî. Hekî tu dixwazî karekî bikî lê tîma te profesyonel nîne, wê bêjine te zanî çi heye, xwastinên te gelekî qenc in, baş in, lê tu nikarî vê ya bikî. Belê. Ji wan 1800 meriya. Erê. Êzdîya hebûna yê xencî te yan na? Êzdî hebûne, tev min êzdîk bû û lê ez ji Iraqê bû. Lê ez bawer im dîsa wê êzdî hebûne. Ez ji Ermenistanê jî merî hebû hekî dabûn hekî bêne qebûlkirin. Te behsa profesyonelîzmê kir û komê kir. Lê me hevek pêş pirsî wextê seva cihala kê dixwîne xandivan dest pê dike wextê miqatiyê wana bikin. Wextê ew Ça divê ceribandina we hebîya. Ew de opûta we wan pirsa de hebîya. Helbet na gavna we re kêr hatibûna û tîma we de wê bikarin cihê xwe de bigirtana. Û ew yek ya da jî lê naga wext mesele îda ketine sekar îda UN Yekîtiya Netewa îda alîkariya fînansî jî dide. Nave ku mesele xwendevana êzdiya yan ew kê teze Mektebê xwe dixwaze here hîve, hûn hê hilin bin perrê xwe, hê dê dê wî mezin kin û têne profesyonel e. Çimki carekî re profesyonel nikare dest xî. Ew jî di beşa UN-ê de li Ermenistanê. Çimki çawa ez çiqas zanim ew barkî salek ev yanî projekta sekî pêş de tê û profesyonel wî karî de tune ne. Helbet dive wextê xwendivan hilin bin perrê xwe, hê dê dê mezin kin têne profesyonel. Erê helbet ewa helbet ewa rast e lê carina em digihîjine wê dereceyekê ew kesana jî tune ne, xwestin tune yan jî merî tune ne. Gelek mecal hene niha seva êzdiya nêzîkî 20 30 merî vê deqê em dikarin wana bişîn devrayekî ser wê spesîalîzasyayê erê hîn bin yan bixebitin organîzasyakî de praktîka derbas bin hekî baş de bên bixebitin. Helbet ewa modeleke gelekî rast e hekî dixwaxi kadrê xwe çêkî û bawer kî em ê wê modelê pêş de jî bibin lê vê demê lazim e hekî ew deh 20 kesê yê pêşê wê dest pê kin û ew dehe 20 kes wê kîjanî îda cihala bînin îda wê xebatê bikin. Niha niha pirs wira daye lê ew modela hûn dibêjin gelekî gelekî qenc e û gelekî lazim e çimkî me re himasa profesyonel ne lazim in hekî miletiya wan tune be lê profesyonel bi ferqî tune ermenî ye yan êzdî ye. Belê. Saşkê bira seva me behs kir seva kar û xebata we naga Hene pirs kîjan gelek mile dêşinin û çawa me xeberdana berê wekî ji kir, te got milet heqî xwe nizane yanî wextê hikûmet dibêje dibêje hemû tişt baş e. Hûn şikir têr in, ne birçî ne, ne haşa tazî ne meselê hemû tişt baş e. Îda milet keve xewê. Îda diqeme program jî hene, diqeme qanûn jî hene, bi kîjan dikare yanî rewşa jiyana xwe biguhêze. Lê wextê pê wan çareserî belgekirinê dewa heqê xwe mafê xwe nake. Naga cem te çi problem sekinin wek şandê UN-ê van pirsa de? Ew ew pirsana zanî çi? Hekî tu dixwazî mafê xwe biparêzî, tu gerek mafê xwe bizanbî. Belê. Êzdîya Ermenistanê ez navêjim hekî halê Êzdîya Ermenistan de wiha ye hekî ça Îraqê ye yan ça dewletê dinê de ye Rojhilata Navîn de. Lê helbet problem hene. Problem hene behsa kîjanê milet nizane. Hingê em dibêjin mafê miletê kêm ji me re em gere di aliya ve bibînin. Yek hekî gere hîmê issa bêne çêkirinê hekî êzdî nebine yanî dîskrîmînasyon nebe seva miqabîlê êzdîya dîskrîmînasyon nebe. Ewe ya pêşê ye. Seva wê ya gelek cih vekirî heye hekî gere xebat bê kirin. Soz mesele çawa min pêşê de got ew programa ya ILO yanî organîzasaziya ya xebatê ya UNê pê konvensiyayê wê mafê miletê kêmjimar jî têne parastin û yanî ew dîskrîmînasya yanî dikare ew dîskrîmînasya aliyê dewletê de nîbe. Hekî tu miletê kêmjimarê yeksanê îde problemê te hene. Îda hene. Ti ku derê dibe? Ti Ewropa jî problem hene seba miletê kêmjimar. Yanî ew ya pêşê ya dîskrîmînasya ye ger ew wisa bikin alîkî ve êzdî mafê xwe bizan binekî îznê nedin meqabîlê wan dîskrîmînasya bibe ya di da jî wisa gere bikin hekî. Dîskrîmînasya yanê hesabkirin ça miletekî duda yanê sisiya miletekî bê heq, bê. Pê hîmê miletiyê yanî ew ê. Şer nasyonalîzm pêş hemberî wan re neyê. Erê, erê. Ew dîskrîmînasya her ciya gere bibe ya pêşê ewa issa bikin gere êzdî xwe xwe mafê xwe birzan bin îznê nedin hekî miqebîlê wan ew dîskrîmînasya bibe ya dida jî ew e hekî em ermeniya hîm kin hekî êzdî zanî çi ewna merîne bîna we ne ewna rast e dînê wan zimanê wan qerarê wan başqe lê mafê we yek e îzna we tune ha bikin. Pirsa dida hekî seva miletê kêmjimar heye ewa gere garantiya yasa bêne çêkirin hekî milet bikaribe edetiya xwe, dînê xwe, zimanê xwe xwayî ke. Ewa di ser ev konvensiyayê mezin hene ya ya Ewropayê heye ya UNê heye wisa jî konvensiya seva zimên seva xebatê de tê gotinê hekî dewlet gere mexanîzmê yasa çêke. Yanî qe yek nikare zorê bêje te dizanî çi tu gere herî ziman êzdî gere herî zimanê xwe hîn bî. Lê dewlet borcdar e mexanîzmê esa çê bike hekî te kîngê bixwaze herî zimanê xwe hîn bî edetê xwe xwe mecala gere mexanîzma mecala gere dewlet çê bike. Wî alî de gelek Cih vekirî heye çimkî niha dewlet ez girê didim tev budceya Ermenistanê jî hekî gelekî kêm e seba wira. Lê piranî maniya wê ew e hekî qe yekî dawê nekiriye qe yek nizanbî yekî tiştê sa heye. Yanî dawa wê yekê nekirine. Niha qanûn seba miletê kêmjimar nivîsîne û zûtirek wê qebûl kin. Wê qanûnê de divêje îzna Soz mesela çend nuqta bêjim, dibêje îzna miletê kêmjimar a heye îşkola yanî medresa bi bi zimanê xwe vekin. Belê. Îzna wan heye. Lê em hekî alî qanûnê ve dibînin ewa ne qanûn e, ewa ne îzn e, ewa azayî ye. Yanî çimkî hekî em dibêjin îzn, heksane gere dewlet tiştekî bike ki ew îzna te, tu bikaribî îzna xwe bidî xebatê. Heke ew qanûn nebiya jî me dikaribû îşkolê êzdîkî vekira. Çimkî ew miqebîlê qanûnê nîne. Ewa dibêje siz mesele yanî serkariyê munîsîpal gere wisa bikin hekî. Yanî nahiya. Erê serkarê nahiya gere wisa bikin hekî şeherê wan de, bajarê wan de, gundê wan de dîskrîmînasyon nebe û gundê wan de Identity yanî Xwenaskirin. Xwenaskirina miletê kêmjimar bê xaykirin. Ez pirsê didim me wan. Ez dibêm soz mesele gundek heye nahiya Talînê budceya wî gundî milyon nîve ku derê Dram. dram e û piraniya wê budceyê fonda fonda yanî perê xebatçiya ye. Belê. Hûn ça dixwazin Tê miletê bibaxşinê wan xwe milyon nîvek dram dike çiqas? 3000 dolar nêzîkî. Sê 4000 dolar. Erê. Hûn ça hûn ça wê ya xwe kin? Ez pirsê didim ez dibêjim wê serkariya nehiya gunda de profesyonel hene yekî dikarin yanî miqabil esa bikin yekî dîskrîmînasyon nebe. Dibêjin na. Yanî Ermenistan gelekî dixwaze biparêze, ew Ermenistan gelekî dixwaze berçavê Ewropayê bê xanîça dewleteke pêşdaçûyî. Dewlet demokrat û vekirî. Demokrat, vekirî, hekî. Press vekiriye, hekî miletê kêmjimar mafê wan parastîne, demokrasî heye. Lê erê, lê bi rastî hekî mekanîzm tune ne, ewna timam bêfayde dibe û em jî niha report hekî dinivîsin seva UNê, seva xweykirina kultura miletê kêmjimar. Ew report em ê du meha de bişîne UNê. Wê reportê de em dibêjin hekî zanî çi problem heye. Û ev hikûmeta jî hingê teze hatiye. Ev hikûmeta gerê zanî çi berê hingê hikûmeta berê qanûn tune bûn pê û pê kîjanê ewna mekanîzm tune bûn pê kîjanê wana bixebite. Lê wana yekî dibîst yekî pirseke yekî êzdî heye yekî têlê dixist hevalê xwe re yekî ew pê pê wan pê wan nasa pê wan mekanîzmê nenivîsa pir safî dibûn. Lê niha yekî ev ev hikûmeta tenê pê qanûnê dixebite û qanûn jî tune mekanîzm jî tune. Gelek çetin bîye. Erê seva êzdîya çetin bîye erê. Niha lazim e û her demê û bi taybetî niha lazim e yekî em hikûmetê hîn bikin çi ye miletê kêmjimar, ça gere biparêzî mafê wî û ew kêmasiya înformasyayê cem wan heye. Belê. Saşkê bira em zanin ku parastina heqê mafê mirov a heqê kêmjimar a ne ku tenê ziman e û yanê xweyîkirina milet e. Ewsa jî dîn e û hemû hemû yanê çi rehê wî de heye ew hemû gerî bê parastin. Li vir naka çawa em dibînin li Ermenistanê û temamiya dinyayê û gelekî çawa divên dêrê protestant mesela çawa baş beşeke xaçparêziyê protestant in kê yanê dîsa nava xwe de Pare vedibin yanî baptîst hene hene yanî şadî Yegova nizam hene 50 50 kan nizam çane û ewana naga Scientolog jî hene he cora cora hene bi zêdeyî bar ki 50 60 corayê dêrê wan hene beşê wan hene kîjan ça divê destê xwe sa dirêj kirine pencê xwe avêtine nav mileta û yek ji wan miletan e êzdî ne kîjan dixwazin welgerînin. Yanê bi ser fermanê dilîzin, yanê bi ser ser tiştê wisa dilîzin ku êzdiya haş pê tune ne yan jî şerma xwe yanê bi merîfeta xwe ber wan nagirin paşê weldigerin carekê re. Çimku serê wan mejî wan tê şûştinê. Bi qanûnê UNê ve, Yekîtiya Netewe ve heye ew yeka ku esa ji bê parastinê Dîn û îmana yanê dînê kêmjimar a û hikûmet çi dikare bike ber bi wê yekê ku ev mesela ev kê di nav mileta de digerin rê nigê wan pêga wan bê birînê. Niha yanî qanûna înternasyonal ser mafê mirov yan mafê miletê kêmjimar dibêje yekî miletê kêmjimar azan e wê dînî bihebînin kîjan dixwazin. Belê. Wira ew qanûna Ermenistanê min got kîngê kîjan gerek bê qebûlkirin wê ya de problem heye. Dibêje asîmîlekirina miletê kêmjimar bi zorê îzin tune. Bi zorê. Bi zorê erê. Yanî bi zor yanî bi bi hêz, bi qewat, bi şûr. Erê. Yanî hekî pê bê yanî Bi gotinê ve erê, bi şîret ve. Esa nebe îzna wan heye asîmîlekirin. Ewa vekiriya qanûnê ye, texmîna min wê bê guhastin lê zanî problema wî niha vê dewrê de tu nikarî yekê re bêjî zanî çi îzna te tune tu dînê xwe biguhêzî timan azan e. Îzna timana heye lê ez difikirim hekî ew meriya ew êzdî hekî qirarê xwe dînê xwe zane tu care dînê xwe dernayê tu care ew dernayê û ew meriyê sa diçine pey dînê başqe û Qerarê başqa kîjan nizan dînê xwe, kîjan înformasya kêm e, kîjan xwendina wan kêm e û meriyê sa diçin. Erê, lê vira dîsa tiştek wisa jî heye ku ew kesê kê wan ji xulê gemar dikin, ewana hildidin yanê bi alîkariyê va jî yanê bi perê bi pera va bi xwarin xurekê va divînin mesela merivek neferek desteng in yan mesela problemê wan gelek hene, divînin problemek safî kin. Yanê filan pêxemberî kiriye werê ser vê rêçê. Dixwe xwe bizanim gelek car ser heye ku hinek hene bi rezaliya dilê xwe diçin. Çawa te got bi nezaniya dînê xwe, nezaniya koka xwe. Hinek ji diçin yanê bi têne firotanê me rêsa dikare bêje. Yanê bi pera yan jî bi alîkariyekî kîjan dikare wan re kêrî hatî ve ewna jî de di wê rêçê ve diçin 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 îda ewna bar ku diqeme cem wan îman jî tune ve. Lê zarokên wextê radivin dibînin dê bavê min wê rêçê de diçin. Ewna de îman ji cem wextê pêş de tê. Îda ser wî dînî pêş de tê îman. Yanê ça têne xapandinê ha merî wext dikare se bêje. Erê ez tev te qayil im lê zanî. Ew hingê zanin xaxa têne firotan lê ewna heta xilazê yanê ewna dikarin nîşan kin hekî dînê xwe guhastin lê ewna axirî ewna xaxa qebûl dikin hekî ewna hatine firotanê. Lê ez difikirim yê hingê tê çiqa jî halê halê meriv xirab be ew hekî dînê xwe bizanbe qenciya dînê xwe bizanbe ewa nagoyze. Zanî Ermenistanê ve qanûna Ermenistanê ve dikarim bêjin. Yanî dibêje bi zorê dîn gihastin wisa Kriminalnî Kodeksa Ermenistanê de bi qalek esa heye lê ew kodeks venake ew çi ye. Belê. Û vekiriya qanûnê heye. Ez difikirim niha pê mekanîzmê qanûnê tu nikarî miqebîlê wan xebatê bikî. Daha baş e heke em nav cemata xwe de xebatê bikin heke ewna Bikarin xwe xwe kin li hemberî wan. Xwe kin erê. Çimkî Gelek care ew ne protestantekî pirsa didin, êzî me nikarin cewabê bidin. Nikarin cewabê bidin, ew gilê dide didin, gilê siya dibêjin. Paşa rojeke din dibêjin dikarin em bêne mala we, têne mala wan. Erê, ay aysa dibe. Ew mîxanîzm dixapînin, belê. Erê, erê. Lê naka Ermenistanê bo zêde ser çi kêjan karê ve mijûl in derheqa parastina mafê êzdiyan? Zanî ça, niha Di, di em her derece ve jî mijûl dibin ya pêşê pirsê dîskrîmînasyayê dibe. Hinek organîzasyon me jî vekirî, vekiriya wî heye. Aliyê wisa yekê em nikarin pê qanûnê, qanûna ez bêjim siz meseleyekî ya Dadgeha Yewropayê pirsek hebe em nikarin bidin çimkî niha spesiyalîstê me tune ser wê pirsê. Lê partnerê me hene gelek hekî pirs tê cem me em pê wana safî dikin lê ya lape qayîm em dikin ew advokasya ye ewa yanê pirsê miletê êzdî çi vekirî qanûnê de hene çi lobîng lazim e em dikin. Hekî qanûn bêne parastinê, hekî guhartin qanûna de bêne kirinê. Yanî em difikirin hekî dîskrîmînasya miqabilê dîskrîmînasya hekî keyse ne gelek ferz e ev safîkirin lê ev pirsê niha miletê kêmjimar pirsê wan daha global in. Yanî tu dikarî bersiva bidî çend pirsa. Lê ev pirsane gelek in û lazim e yekî global safîkirin bibe wan pirsa re û ewna ne ku tenê pirsê êzdiyan e, pirsê timin miletê kêmjimara ne û mixabin nav miletê kêmjimarê başqe de jî ev problema ser wana xwe jî ne ferz e. Çimkî çawa ku ya piraniya wan dewletê wan hene, pasolstwê wan tevana dixebitin. Û nav wan de jî spesiyalîst tune ne û ewna jî yanî motîvasya wan qe qayîm nîne ser wan pirsan bi zûr bin. Çimkî hebûna wan a vê dewletê de pirsa daha siyasî ye. Siz mesele vira Miletê kêmjimar ça û ris têne hesabkirinê. Lê em zanin hekî ewna bila nîşankirî ne hekî te ûrsê tê atnaşeyên wan dayîn standînê wan daha baş bin. Yanî em in êzdî ne ew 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 grûpa ew merî hekî kî kîjan gere dawê bike bi rastî dawê bike. Belê Saşkê bira naga nimûne hene mesela yan prîmê rêsa hene ku wextê bê gotin me ev yeka kiriye ev xebata kiriye wextê Em rast bi wê rêçê diçin, ne bi gotinê ne, ne bi mesela xeberdan çi wek gelek carê din ê. Lek te bi karê xwe me nîşan kiriye wextê em evê rastî evê karê ve mijûl dibin. Niha gelek cemê ew hene, pirs hene, keys hene, yekî mafê bajarvan e, wisa jî mafê grûpê bajarvan e hatine binpakirin. Em wan ve mijûl dibin. Ez nikarim niha nava famîlya bidim çimkî ew konfîdensiyal nîye lê ewa yek heke em mijûl dibin. Ya dida jî em niha rekomendasya didin seba vê qanûnê. Dewletê re rekomendasya didin çi bike ça bike. Ya sisiya em cara pêşê Ermenistanê de miletê organîzasya miletê kêmzimar reporta alternatîv dide UNê. Yanî dewlet dide reportê. Lê hekî te alternatîv didî tu divê zanî çi dewlet vê dibêje lê ev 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 pirsa nehate kirin. Erê çimkî niha seba xebata me hîm gelek kêm e çimkî heta niha hemû ciya nivîsar bî hekî seba êzdiya hemû tişt baş e hemû tişt super e lê lazim em niha dixwazin hîmî dokumental çêkin hekî ser kîjanê em dikarin bêjin zanî çi pê vê kitêbê pê vê reportê hatê gotinê heksine lazim e em sîtuasyayê biguhêzin. Em ser wê dixebitin, em meha yekê meha pênca de em dest pê dikin proje ser hekî nav dayînstandinê xebatê de diskriminasyon nebe me qebûlê êzdiya. Em ya niha ez ewekî dikim yanî researchekî dikim ser wê pirsê lêkolînekî dikim ser wê pirsê ka Qanûna Ermenistanê, Qanûna Ermenistanê tev qanûna înternasyonal çawa ye û çi mexanîzm, çi kêmasî hene û ser wê pirsê em kitêbê dinivîsin. Hekî ew kitêb here organîzasyayna miletê wisa jî here Ermenistan re çawa çawa rekomendasya seva êzdiya jî bibe hekî ew jî bixwînin bizanbin hekî ev vekirina hene ser vêya gere Pê xebat xebitandinê em plan dikin, planê me gelek hene wele proje lê ez yê hekî de Yan dest pê bûne yan jî dikirin hate kirin. Yê niha dest pê dibe ez dikarim bêjim hekî meha meha neha de wê bê destpêkirinê projeyek kîjan armanca kîjanê ew e hekî bizanbin dîskrîmînasya meqabîlê êzîya de Çi core dibe û çi hîmê wî hene, hîmê saykolojî, hîmê qanûnî, hekî em pê wî hîmî bikaribin qanûnê biguhêzin, dibe qanûna Ermenistanê haqa jî ne baş e ser miletê kêmziman, em wêya dikin, paşê wêya wê wê here prosesa lobîngê, hekî ser wana ere em em bi parlamentê, bi ombudsmen, bi organîzasyona miletî bikaribin wana bidine derbas kirin. Ez texmînan texmîna dikim pirs wê timê hebin. Lê heke em pê van têmpa bixebtin di sê sala de em dikarin barî hîm çê bikin seva seva parastina mafê miletê kêm ziman. Saşki bira em hatin gihiştin dawiya bernama xwe û ra dixwazim bipirsim te got koma we heye li helbet merîv lazim in. Naka koma we çend merî ye û çend navan de çend ref êzdî ne û çi vakandinê cih hene? Organîzasya me ya ya pêşê zanî lazim e kî ew merivana kîjanê Kîjan yan xwendina wan heye yan yanî zanin mafê mirov çi ye û mafê kêmjimar çi ye, tev me dekevine kontaktê, em biceribînin bizanbin ka çawa em dikarin teve bixebitin û paşê wê em dikarin îda seba vakansiya xeber din. Tîma me niha hiqa jî mezin nîne çimkî em naxwazin tîma mezin, em dixwazin hekî tîma profesyonel be, hekî pirsa safî bike û tîmê gelek biçûk şixulê gelekî mezin dikarin bikin û tîmê mezin dikarin qet şixulekî nekin çimkî ew jî heye. Lê ew êzdî hekî xwendina wan heye, qanûnê heye yan yanî ceribandina wan heye vê govekê de yan xwestina wan heye kî têkevine vê govekê dikarin tev me têkevine kontaktê, têkevine websayta me yezîdîrights dot org. Û em teveb xebatê dest pê bikin çimkî niha ne ku tenê Ermenistan wisa ji dinê de ev nav navêziya de ev govek xwe ji pêş de neçûye du sê organîzasya hene. Wê baş bûye hekî em her dewletê de organîzasya wisa hebûna me bikariba kontak çêkira, network çêkira çimkî tu çiqa daha mezin î. Çiqa daha kontaktê te zaf in, çiqa daha beşê te zaf in, ewqa te xebateke daha baş dikarî bikî û em dikarin seva hev em alîkar bin, seva hev em dikarin hîmê bidine hev, alîkariyê bidine hev. Heme ji bo mezinbûn û rabûna wan wek profesyonal, wek karzane, wisa jî çawa kêrhatî milet. Erê, çawa te got, heger merek dixwaze Tekve teve ve kontaktê têkîliya çawa kijan rê çêve dikare teve mesele. Helbet pirsekî heve yan problemek heve yan bixwaze bêje ez dixwazim bêm cem biceribînim helbet ez ê bikarim were kêrhatî vim têke me tev koma we vim wisa em bikarim hem pêş xwe xwe pêş verim em jî kêrhatî milet bêm. Çawa dikarin teve têne Dikarin pê Facebookê binivîsin dikarin têkevine websayta me û Forma heye pê kîjanê dikarin têkevine kontaktê wisa jî websaytê de jimara telefona heye kîjan dikarin çi pirse be têlêxin em zû bikaribin wê eva mijûl bin û alîkar bin. Belê, navê sayta we ça bû? Yezîdîrights doçka org. Doçka org, Yezîdî Rights, erê. Belê Saşkê bira em gelekî razî ne seva xeberdanê Em karê te de pêşketinê dixwazin. Em guman in ku Êzdiya, Êzdiya Ermenistanê wisa ji temamê roj temamê dinyayê guhê xwe dane ser gilê te û hilbet hene şagirtê Êzdiya kê mektebê xilas dikin, xwendevanê Êzdiya kê dixwazin him kêrhatî miletê xwe bin him jî bikaribin wek profesyonal mezin bin. Ew jî di nav hiqûqiya nav dewletê de yanî mij narûnin pirava dikarin bên cem we koma we de bixebtin kêrhatî bin. Û bibine bibine ewledê miletê xwe ku bikaribin çareseriya miletê xwe bikin. Hilbet kê zane pê wan pêşek zane gav bi gav vê govekê de vê rêxistinê vê wan saziya de bikaribin bigihîjine armancekê ji bo tewahiya Êzdîxanê. Îde wextê îde em nebêjin em kêmjimar in çimku problema gelek in çimkî dewleta me hiştine. Hilbet em ê bikaribin tiştekî bînin serî. Gelek rez ne malê ava. Ez jî ji we razî me û dixwazim bêjim hekî ev gava gavekî gelekî biçûk e seva me çimkî em zanin hekî pirsê Êzdiya pê Ermenistanê û pê mafê mirov xilas nabe. Lê helbet hekî em gavekî de pêşketina me real ya materyalnî hebe em bizanibin me ev pirsa kiriye û ya ferz merî ne û hekî merî de hebin ew merî dikarin ser pirseke dinê bixebitin cîkî dinê bixebitin û ez difikirim hekî ew hereketi sa dest pê dibin. Belê, malê ava.